Siyaset, polîtîka û rêxistina civakê di bernameya Rojev de. Bernameya Rojev. Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dengê Rojava FM, bi xelekeke nû ji bernameya Rojev em lo vegeriyan. Wekî her kes dizane doh karwanek ji xelkên me yê Serêkaniyê ku ji ber gol Hesekê û li kampê wê diman berxwedan Serêkaniyê di çarçoveya peymana 29 ê Çileyê de got vegerin cih û warê xwe ser mal û milkê xwe her kes bi hêviya vegereke ewle bû lê mixabin ew vegera han jî û xelkê me yê got vegeriyan rastî êrîşan û tundiyê jî hatin û dîmenê wê jî ez bawer im her kesî jî dîtin bê li ser sosyal medyayê çawa belav jî bûbûn. Derbarê vê yeke han de ji bo ku em hinkî axaftin û guftûgo bikin û nirxandina jî derbarê wê de nas bikin, niha me re hazir e endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mamoste Mihemed Haco dema te xweş be tu bi xêr hatiye. Sax be dema we û hemû guhdar û temaşevanê we jî xweş be. Gelek ez spas bo te. Mamoste Mihemed yanî her kes li benda vegerê bû, ev heft sal ji koçberiyê xelkên me yên Serêkaniyê benda vegereke ewle bûn. Bûyera ku doh çêbû, êrîşên ku doh li ser xelkên me yê ku vegeriya bûn di çarçoveya peymanê ku hatibû lihevkirin jî tu ji bona wê çi dibêje û sedeman yê van êrîşa jî çi bû? Belê carek din spas ji bo we û ev derfet da me. Yanî rastî jî ev serê heft salan e çavê xelkê Serêkaniyê li vê roja pîroz bû. Ew roja ku rastî jî ku xelkê me bikaribe bi kerwan kerwan vegire nava bajarê xwe. Heft sal e tu behsa ne rojekî ne du rojan dikî. Ew qasî zor û zehmetiyên nava kampan de jiyan kirin. Zivistanekî gelekî sar, havînekî gelekî germ. Belkî bi dehan xelkê me yê Serêkaniyê bi hesretê vê rojê bûn ku koçî dawiyê kirin yanî jiyana xwe jî ji dest dan. Em wekî komîte rastî jî ji bo ew xewn û xeyalê xelkê me yê Serêkaniyê pêk bê, piştî ew peymana ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî pêk hat, Em nava lûv û tevgerekê de pir mezin nebû. Di hemû aliyan de civîn hatin lidarxistin. Ji bo em bi rastî rêyekî baş bibînin, em xelkê xwe vegirîn bajarê Serêkaniyê. Ê li ser wê bingehê êdî di encamê de hate diyarkirin dîrok ku di dehê tebaxê de kerwanê yekem yê koçberê Serêkanî vegere nava bajêr. Hejmara malbatên ku destpêkê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û yan ku bi aliyê hemû aliyan jî hatibû lihevkirin, Ku 648 nav hatin. Ji 648 navan hinek navên gundewarê Serêkaniyê hene û nêzî 160 malbatî yên bajar bi xwe ne, taxên bajêr. Belê. Û ne ji hemû taxên bajêr jî ji taxa Mehatê û Kenaes û Ebra. Ev piraniya van taxayên me jî ji pêkhateyên ereb jî hene ama kurd tê de hene bes ne weke hejmarê din e. Eva me amadekarî kirin. Hefteyekê rastî jî bê navber me ew kerwan amade kirin. Do danî sibeha de saet heşt xelkê me kom bû. Me berê wan da bajarê Serêkaniyê. Soz hebû ku hikûmeta demkiya Sûrî bi xwe jî hazir ba. Yanî şanda hikûmetê bi kesayeta em bibêjin Doktor Mistefa Ebdî û heta em bêjin cîgerê Parêzgeha Hesekê Ehmed Hilalî jî ba û şandên hêzên ewlekariya hundirîn hazir bana. Lê me dît her em ew qasî man me dît kes ji hikûmetê nehatin. Dema ku nehatin her kesî pirs kir. Ka çima mesela nehatin? Ev şand fermî dike derbasî Serêkaniyê bibe û şanda yekem e. Yanî kerwanê yekem e. Tu pirsgirêk Ewlehiyê û mijarên ewlehiyê wan girtiye ser milê xwe. Yanî di hemû civînê me weke Komîta Koçberê Serêkaniyê me tekezî ser ewlehiya xelkê xwe dikir. Çi dibe bila bibe mijara ewlekarî mijarekî girîng e, dibe destpêkê ewlehiya xelkê me hebe em bikaribin xelkê vegerînin. Li ser esasê ser bingeha ku wan bi xwe gotin şanda hikûmetê ji Serêkaniyê ane di destê hikûmeta Sûriya demkî de ye. Gotin em ê bi temamî parastina xelkê xwe re bin. Em gerantîrê didin hemû kesan ku wê tu kes lêpirsîn û derheqê wî de neyê kirin. Li ser vî esasî me malbatê xwe kom kir, me berê wan da Serêkaniyê. Ê tişta ku çêbû ji bo me hemû em matmayî man yanî. Kanî hikûmet, ka sozê xwe, çima sozê xwe pêk nanîn. Piştre jî Em bibêjin hêzên ewlekariya hundîn a bajarê Serêkaniyê rastî jî em dixwazin wê zelal bikin yanî ew tu kêmanî nexistin karê xwe de. Yanî hêzên ewlekariya hundirîn a bajarê Serêkaniyê li gorî ku ji wan re hatiye gotin. Ku kerwanê yekem ê ku ji berê serê kanî wê tenê li xetê gunda bin. Ji bo wê ew gundê ku hatine hilbijartin her gundek nêzî du erebên hêzin em bêjin ewlekariya hundirîn hatibû dayîn ango jê em jê re dibêjin asayîş yanî. Ew jî weke emnil am bi nav dikin. Li wir hebûn. Binerin xelkê me hejmara pir li gunda bûn tu pirsgirêk çênebûn yanî. Çi ji menacîr bigire, ihraz bigire, tirhela bigire, duwêra bigire yên pirsgirêk nehatine jiyan kirin. Çunke hêzên ewlekariyê hundirîn a serê kanê hesabê xwe vî rengî hanê kirine ku kerwan wê derbasî gund tenê bibin. Me derbasî bajêr nabin. Ne, derbasî bajêr nabin. Lê me li hev kiriye. Û şanda hikûmeta Sûriyê zane yanî ew qas nav mane diriya wan re ev nav jî hatine destê me. Ku xelkê me yê bajêr jî tê de hene. Çima ji bo hundir bajêr de ew ew tedbîr nehatine girtine. Ev jî yanî rasterast bûyera do ku çêbû em weke komîte jî me hikûmeta Sûriya demkî weke şanda wê bi taybet berpirsyartiya hemû tiştî me kir ser milê wan. Pir car me wekî komîte xwest ku em jî derbasî Serêkaniyê bibin. Yanî an er ser Rojava FM bi taybet ji bo xelkê xwe dibêjim. Dixwazim sal hinekî rehet û şefafiyet xelkê xwe re bêjin. Yanî dibe ku gelek car do jî hinek telefon hatin, hinek em dîtin. Gotin hûn çima berê xwe we neda Serêkaniyê? Bawer bike ji her kesî zêdetir min dixwest ez serdana Serêkaniyê bikim. Me xwest yanî heta do jî dema em çûn jî me got çi dibe em ê derbas bibine. Lê rê ji bo me hate girtin. Her çendî rojane jî gef ji bo me hene, dîmenê me jî bela dibin. Rê ji bo me hate girtin. Gotin heger hûn biçin hûn ê xeteriyê ser vê qafîlahanê bikine. Ev kerwanê ku derê hûn ê xeteriyê ser wê bikine. Ê me got heger çûyîna me wê bandorê li xelkê sivîl bike û ser sivîlan xeter be, pêwîst nake em herin. Yanî hemû endamên Komîta Koçberê Serêkaniyê dixwestin wir be. Berevajî ew bûyera ku dor rû da li Serêkaniyê, hemû endamên komîtê got ku heger me zanibe rewşekê were biqewimiya wê hemûyan jî berê xwe bidana Serêkaniyê û hemûyan jî got xwezî em bihatana girtin û me lêdan bixwara, bira xelkê me lêdan nexwarana. Yanî bi vî rengî hanê ne her kes bibêje êrîş li ser komîta koçberan û xelkê yanî endamê wê hene ku nexwestin û xelk şandin nava agir em ê çawa yanî ev qas salê me em nava xebatekî de komîta hemû endamên komîtê xwebexşên tewî ne me di nava va heft salan de xwest em dengê xwe yê serê kanî bikin her aliyê. Yanî me zext li hikûmetê kiriye, me zext li hemû aliyan kiriye ji bo xelkê me vegere bi awayekî aştiyane, bi awayekî aram vegere. Eger me qasî serê derziyekê me zaniba ku xelkê me wê li hundir serê kanî destê yekî jî xwîn biba, me xelkê xwe neçande wê dekê. Lê tiştine hene ji me jî meztir in. Yanî tiştine hene dewlet e di vê mijarê de. Hîn jî heta niha baregehên dewleta Tirkiyeyê li wê dekê hene. Yanî gelek do kerwanên ku çûn ku em ser bendên kontrola Tirkiyê em sekinîn. Polîsên Tirkiyê ne, ne em li min jî. Sekinîn pasaport ji wan xwestine, nasname ji wan xwestine. Gelo çi karê Tirkiyê li wê dekê heye? Ji bo wê jî yanî ne ku ino xelk gazinc dike, rexne dike em maf didin xelkê û çi gotin jî bê kirin em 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 wisa bi dilekî pir rehet em em wê pişwazî dikin. Kêmanî çêbûn ne ku çênebûn. Lê komîte li ber vê nesekinî yanî. Ha ji do ve heta niha hevalê me yê komîtê bi her aliyê em peywîndar in. Ev vê mersele wisa derbas bibe em qebûl nakin. Me ji hikûmetê jî xwest ev hemû kesên ku vî kar kirine divê bêne girtin. Û heta niha agahî dest me de hene ji do ve gelek kes hatin girtin. Piraniya ku hatin girtin jî ne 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 ji xelkê Serêkaniyê ne. Kesên ku Dêrezorê ne herî zêde. Kesên heta niha jî nasnameya Iraqî bi wan re hene. Yani niştecihên biyanî ne, yên ne yê Serêkaniyê ne. Biyanî ne, ewna DAIŞ in yanî, DAIŞ in. Rastî jî mirov bêje, rûyê wan tu binere. Xwe li motora dikirin do, do êvarî dîmenek bela bû. Kîjan taxa ku xwe ew lê veger lê çêbûye, bi mîtora û û çek destê wan de û gef û Kurd bira neyên Serêkaniyê. Iraqî ne û Dêrezorê ne. Vana hemû şerê Baxozê de, şerê DAIŞ de bin ketin berê xwe dane Serêkanî. Ji aliyê Tirkiyeyê piştre çûne Serêkaniyê. Û yên Iraqê jî ew xwestin berê berê xwe dane Serêkaniyê. Ji bo yê heta beriya heft salan jî me ev gotin dikir. Me digot Serêkaniyê bûye navendekî parastina DAIŞan e, endamê DAIŞan e. Ne em rabin bibêjin helwesta yanî hikûmeta Sûriyê hene kar li Serêkaniyê kirin. Lê têrê nekir ji bo parastina xelkê. Herdem xelkên Xwêran jî meselen ê ku li wê dekê li serê kanî ew jî radibûn xwepêşandan dikirin li dijî me. Lê Ezîziyê jî. Lê vê carê me helwesta wan dît qet ranebûn yanî berava jî wê helwesta wan dijî vê yekê bûn. Gotin em qebûl nakin yanî em bibînin pêş çavê me êrîşî xelkê me dikin em qebûl nakin. Çunke ew jî berî çend roja berî hefteyekê derbasî Hesekê bûn hatin hatin Xwêran çûn parêzgeha Hesekê rûniştin bi bi birêz Nûridîn Ehmed re jî rûniştin û malên xwe jî dîtin û bi gul û rîhanan hatin pêşwazîkirin. Yanî wan vê carê rastî jî em rabin yanî ser torên civakî weke xelkê Xwêran ev kar kirine ne rast e. Her du sereke ê Dêrezorê û yê Iraqî ne biyanî ne. Vana jî berê nasnameyê wan DAIŞ'î hene yanî. Ne ku em nehina vil wan dikin ew jî zanin. Heta ê di hundir serê kanî de wek DAIŞ dibêjin werin me ji wan xilas bikin. Ana hikûmet ketiye bin zextekê de. Îro jî şandeke wan hatibû Hesekê. Bi xelkên Serêkaniyê re hinek ciwanên Serêkaniyê re kom civînek çêkirin. Tiştên Serêkaniyê çêbûn xwestin li gudar bikin. Û soz dan ew malbat di vê heftiya pêş me de derkevin. Yanî ev malbatên do êrîş kirin dibe yek ji wan Serêkaniyê nemîne. Hetanî ev malbat Serêkaniyê bimînin ne mimkun e em behsa kerwanê duyemîn bikin. Bê guman yanî mal û milkê xelkê jî desteser kirine. Koçberên me yên Serêkaniyê ku hatin vê derê malê wan li wê derê hatin desteserkirin. Ew niştecihên biyanî lê hatine bicîkirin. Mamoste Mihemed yanî sedema vê yekê çi bû? Gelo çima agahî nehat dayîn ji bona hêzên ewlekariyê ku li hundirê Serêkaniyê de, li hundirê bajêr de? Gelo kêm tensîqbûn bû yan mijarekî cuda bû? Çima êrîşeke vî rengî çêbû û hayê Hêzên ewlekariyê yên hundirê bajarê Serkaniyê bi xwe de jê tune bû. Ana binere yanî heta niha yekser têkiliya me bi hêzên ewlekariya hundirîn a Serêkaniyê re tune ye. Eva bi xwe tenê pirsgirêkek e. Yanî em wekî xelkê Serêkaniyê yanî me xwest em diriya parêzgeha Hesekê re, diriya birêz Siyamend Efrînî re, diriya Merwan Elî re em em têkiliyê xwe bi wan re deynin yanî ew me me digot ew wekî merceyeta hemû hêzên parastinê li parêzgeha Hesekê ne muxatabê me ew bûn yanî. Heta di aliyê sazî û meclisa Serêkaniyê de jî me têkilî bi bi şanda hikûmeta Sûriya demkî re dikirin. Ê di wir de kêmasî derketine. Yanî ew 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 qayma ku hatî rakirin Wê çawa komîta koçberê Serêkanî ji ber xwe ve xelkê bibe Serêkanî? Ne mumkin e yanî. Mane qayme bi şanda hikûmetê re jî hate zelalkirin. Mane ew qayme hemûyan dîtin yanî. Çima wê çaxê negotin ev ê nava bajêr de bidin alîkê ane rewşa bajêr neguncav e, ê gundan bişînin mê ev kar bikira. Lê kêmanî çêbû rastî jî kêmanî çêbûne û ev kêmanî jî me got yanî yekser têkiliya me bi hêzên ewlekariya hundirîn a Serêkanî re tune bû. Lê ji niha û şûn de wê ew şaşiyên ku berê derbas bûn, kêmasiyên ku berê derbas bûn em bawer dikin wê neyê dubare kirin. Ji niha û şûn de hêvî dikin ku wellahî hemû xelkê me dema vegere tu astengî li pêşiya wan dernekeve. Ji bona ku ev yek jî pêk were me komîte gelek gav avêtin heta me îro daxuaniyek jî da ji bo vê yekê. Belê. Heval Mihemed ez vê jî bipirsim. Gelo çima hêzên ewlekariya hundirîn û Yanî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û Hêzên Ewlekariya Hundirîn ê girêdayî hikûmeta veguhêz yan jî Emn el Am wekî tê gotin. Ew çima gelo bi karwanê milet re koçberê me yê Serêkanî re derbasî bajêr nebûn? Çima ew bi wan re neçûn? Yanî tevî destpêka ku ji Hesekê derbas bûn jî meşîn ez bawer im hinek seyareyên hin hêzên asayîşê û ewlekariya hundirîn bi wan jî re hebûn. Ez ez dixwazim tiştekî bêjim yanî hema di roj di rojava FM de jî bira bê weşandin yanî çunkî wisa hemû xelkê ez dixwazim tiştek ku xelkê dibêje yanî wekî ez jî ji xelkê Serêkaniyê me. Heft sal in xelkê Serêkanî hatiye paşguh kirin. Tu kes li wan guhdar nake. Hemû alî bê kêmasî ez nakan bê hikûmet heta bîla rêveberî jî yanî. Îro ro şanda hikûmeta Sûriye a demkî nehatin amade nebûn. Yek ji şandên Rêveberiya Xweser nehatin. Yek bi berpirsirên Hêzên Ewlekariya Hundirîn tenê birêz Siyamed hat, ew jî ji ber ku melev girêdayî wî ye derbasî gundê Menacîr bû. Ama yek dinê me yê kesên Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ma me pêşiya xelkê Serêkaniyê dîtin. Ma ne gelo îro ez naxwazim kesa bi nav jî bikim, bi gula bi gulan bihatana ev xelkê koçber pêşwazî bikirana dema ku kerwan bi rê ketin derbas bûn. Hemû aliyan de xelkê Serêkanî cuda hate muamelekirin. Bine em em bi xelkê xwe yê Efrînê re ne û dilê me ser xelkê Efrînê jî êşiya. Û dema em li Serêkanî bûn me rojane xwepêşandan dar dixist ji bo Efrînê jî. Xelkê me yê Efrînê dema vegiriyan bi çû rê rêbazan, bi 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 hevserokên PYD'ê bigire, bi saziyên meclisa û parêzgeha hemû hazir bûn. Serê kaniyê do çû yek berpirs ne parêzgeha Hesekê derneket. Kesek derneket pêşiya vî miletî milet gazinc kirin. Çima nehatin? Ê maneyê destpêkê yê min derkeve ji bo ku ez ji hikûmetê re bêjim tu çima nehatî? Yanî ana min ji hikûmetê re dibêjim çima wefda wan hatiye? Ew jî yanî wê bibene bêjin ka yê rêveberiyê kî hat? Ji bo her du aliyan kêmanî çêbû. Yê hikûmetê nehatina wan nemayek da. Me zanibû nehatina wan pirsgirêkek heye. Ka plan çi ye, çawa ye? Do jî bayan berî çend rojan beyanek dan go go me gotiye paş bixînin. Lê heta niha ti nameyekî bi vî rengî hanî ji komîteya koçberan re nehat. Negotin paş bixînin. Eger bihatan bigotan paş bixînin me paş bixista. Kerwan wê roja pêncşema par bû çiya. Ji ber amadekirina lojîstîkê ne temam bû, ji bo hefteya vê duşemê hate paşxistin û me li gorî wê kir. Ema piştî wê ti biryar ne ji hikûmetê ne ji ti kesî hat me me xelk paş bixistana. Îca ana her kes dixwaze weke bide diyarkirin ku komîte berpirsyariya vê yekê radike ku dixwazin berê xelkê serê kanî bidin me ne vê şêwayê hanê bû yanî. Yanî weke te got yanî çawa kerwanek diçit bajarekî hêzên ewlekarî bi wan re tune bin. Mane dibe hêzên ewlekarî him pêşî him paşiya wan hebana û her kesê ku biçiyana gundekî dibe bi wan re hebana yanî. Her aliyê gund hazirtî hebûn. Bajêr de herî kêm sê çar em bêjin erebeyên hêzên ewlekariya hundirîn hebana derbasî serêkanî bibana. Evana hemû hûn bûn bûna kêmanî û bû sedem ku ev pirsgirêk çêbûn. Hêvî dikin yanî ev tişt dubare nebe yanî hêvî ya me jî heye yanî ji ber ku me gelek zext kirin dibe ev yek pêk neyê yanî. Baş e heval Mihemed yanî te anî ser ziman te got we daxuyaniyek jî daye wekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê. Gelo vê daxuyaniya we bi sekinandina karwanên pêşî yê duyemîn û yê sêyemîn e û her wekî din heta malbat giştî vegerin. Ev daxuyanî û biryara we girt bi çi rê û rêbazî ye û bi çi awayî em dixwazin bêhtir li me ji zelal bikin. Yanî ana me ev daxuyanî di encamê nîqaşekê derxist. Wekî endamên komîteyê yekser em piştî ev bûyera li serê kanî çêbû me berî her çî bengawaziyeke xelkê xwe kirin xwepêşandanan li dar bixînin. Piştî em em kom bûn civînek me jî me li dar xist li Hesekê. Di wê civînê de em gihaştin hinek biryara. Yek ji wan biryaran ku em daxuyaniyekê bidin, helwesta xwe zelal bikin û em meselaya kerwanê duyemîn jî bidin sekinandin. Ji bo jî ne ku karê komîtê hatiye sekinandin ji bo xelkê me na xizmet heye. Îro jî ofîsa me vekirî bû navenda me xelk hatin serdan jî kirin. Lê em ji bo vegerê tu gavan navêjin hetanî ku şert û mercê xelkê me yê serê kanî pêk bê. Me di daxuyaniya xwe de jî gotin şert û mercê rewa ne me tiştekî zêde nexwestiye. Yanî berî her çî dibe ev kar ewana jê derkevin. Ewên ku biyanî ne, ne ji xelkê Serêkaniyê ne derkevin. Hetanê ku yekê biyanî li Serêkaniyê de hebe, tu yê nikanî behsa ewlehiya xelkê bikî ya jî tu ser berpirsyartiya xwe tu xelkê vegerînî yanî. Ya duyem ev e ku hîn jî hinek mal hene di destê wan grûpên çekdar de ye. Dibe ev mal bêne valakirin yanî. Ev mal neyên valakirin kes nikane vegere yanî. Û hêzên ewlekariya hundirîn jî bira xelkê Serêkaniyê bin yanî. Eger îro di nava Hesekê de, di nava gelek bajarên din ê de xelkê Serêkaniyê koçber bûne, zarokên wan di asayîşê de ne, li bajarê ku tê re jiyan dikin di wir dimînin. Evana dema vegerin dibê hêza ewlekariya hundirîn li wir hebe. Çimkî Serêkaniyê pir car wisa tê weke Serêkanî û mijara Efrînê mirov nikane weke dest bigire dest. Ana Serêkanî girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Çi biryar ji bona Hesekê bê girtin, Dirbêsiyê bê girtin, ji bo Serêkanî jî lazim derbasdar be. Ji bo jî anha hemû endamên ku nava saziyan de kar bikin, weke rêveberiya bajarê Serêkanî, saziyên xizmetê dibin, tenduristiyê dibin, perwerdehiyê dibin, heta yê ewlehiyê dibin, dibê ji xelkê wê bin û yekser hemû îndîmaj bûye. Pêwîst e ew xwe bi rê ve bibin. Rê lazim rê neyê dayîn ku evên biyanî di nava Serêkaniyê de bin. Ji bo me di daxuyaniyekê de pir zelal me zelal kir û me ji hikûmetê xwest bi rengekî acil ev merserana kesên ku destê wan di di van êrîşan de hene bêne girtin. Hejmarek hatiye girtin û hinek jî hinek lêpirsîn derheqê wan de hîn heye. Bi bi şefafiyet lazim e evanan bêne girtin û radestî edaletê pê kirin û ceza li hemberî wan bê girtin yanî. Belê. Heval Mihemed doh piştî vê bûyerê yekser nerazîbûn ji aliyê xelkê me yên koçberên Serêkaniyê, Golhesekê Rimên, Dirbêsiyê, Amûdê û Dêrikê û her wekî dîtir û ji aliyê xelkê me yê dîn jî helwest yên nerazîbûnê hatin nîşandan. Ez bawer im hûn jî wekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê nav wê nerazîbûnê jî de bûn û wê xwepêşandanê de bûn. We hevdîtin bi Fermandarê Giştî yê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê Birêz Siyamed Efrîn jî kir. Gelo bi aliyê din jî hevdîtin pêk anî têkildarî vê bûyera han û axaftin û sozên ji we re hate dayîn çi bûn? Yanî ana do yanî rojekî çawa bû? Danê siba em gelekî kêfxweş bûn dema kerwan çû. Piştre nûçeyên nîro hatin ev bûyer çêbûn em gelekî pêşiyan. Piştî bengawaziya me xelkê me derket. Ez rastî jî me texmîn nekir vî rengî hanê be. Yanî do me got yanî bêhna 2004 an hat. Şoreşa Serhildana Qamişlo 12 Adarê. Tevahiya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê, Girkêlegê, Rimêlan, Qamişlo, Tirbespiyê, Amûdê, Dirbêsiyê, Hesekê, Kobanî daketin xwepêşandan kirin. Bi awayekî girseyî dibe ku li hinek cend bajaran hinekî alozî derket lê rastî ev helwest hîşt ku destê me bêtir xurt bibe. Hîşt ku hikûmet bê guhertin. Îro şandeke hikûmetê ji Şamê hate vir çima hat? Ne wisa bi keyfiyet hat. Di encamê helwesta gelê me yê Rojavayê Kurdistanê em wekî xelkê Serêkanî rastî spasî hemû kesê beşdarî vê vê van xwepêşandanan bûn û we rastî jî Serêkanî bi tenê nehişt. Yanî her dem me digot xelkê Kurd bi xwe pêwîst e xwedî li hevdu derkevin. Do helwesta xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji zarokê heft salî bigire hetanî 70 salî evên ku derketin em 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 çavê hemiyan jî maç dikin bi taybet li Kobanî. Helwesta xelkê me li wê dekê gelekî bihêz bû. Eva hişt ku hikûmet gavan bavêje. Eger em wekî xelkê Serêkanî tenê bana pêwîst e yanî belkî ev ev guhertin çênebane. Ji bo jî zext li hikûmetê çêbû îro hatina vê dekê û civîn jî çêkirin bi xelkê Serêkaniyê re jî civî soz jî dan û do jî me me bi hêzên ewlekariya hundirîn re got yanî çima ev pirsgirêk çêbû? Çima ev kêmanî hatin çêkirin? Çima xelkê me di destê wan de ne? Rastî hevalê Siyamend Efrînê tiştên ku cemî bû gotin. Yanî ma qey ew jî naxwaze pirsgirêk çêbibin. Tiştine hene qey ew jî pabendî bi biryarên yanî ê ku di nav de têkiliyan de ne pabendî bi wan sozan nehatine kirine. Yanî em ana bêjin hemû tişt jî em bibêjin hevalê Siyamend bûn yan ji hêzên ewlekariya hundirîn ew sedem û ev jî şaş e yanî. Lê kêmtensîqek hebû. Wan min got yanî wan hesab kir ku destpêkê xetê gundan tenê vegerin. Ji bo jî amadekarî ji bo bajêr nehate kirin. Ê ev kerwan dema vegeriya bajar jê tê de hebû û pirsgirêk li bajar rû da. Lê niha şûnde ez ne bawer im pirsgirêkek vî rengî çêbibe. Soz hate dayîn. Hevalê Siyamed bi xwe ji xelkê Serêkaniyê re got ku wê ji niha şûnde xelkê me em kesî nazivirînin ila hêzên ewlekarî li hundir hebin. Di di ew kesên hanê dibê ji nav bajêr derkevin. Piştre em ê xelkê xwe bizivirînin. Îro bi awayekî fermî him wan jî Hem jî xelkê me bi awayekî zelal ji hikûmeta Sûriyeyê ev şertan danîn pêşiya wan, gotin pêwîst e hûn van kesan ji nava bajarê Serêkaniyê derxînin û hikûmetê jî got em ê vê yekê pêk bînin demekî herî nêz de. Belê. Heval Mihemed yanî ew xelkên ku hatin girtin jî gelo hatin berdan yan hîn jî girtîne li wê derê? Ez bawer im do hinek malbat hatin girtin jî di hundirê Serêkaniyê de ji aliyê ew komên çekdar. Yanî bine girtin Ne ne hêzên ewlekariya hundirîn girtin. Dibe em vê bêjin yanî anha emnil am yanî ez her dem navê emnil am dibêjim ji bo ku bêtir vê fêm kirin. Hêzên ewlekariya hundirîn emnil am a serê kaniyê kes negirtin. Belê. Bereva jî bûna parastin kirin. Ana heta niha jî di nava taxê serê kaniyê de ne. Evên kesê ku vegiriyan di taxê wan de ne nahêlin tu kes êrîşî wan jî bikin. Rastî ji rêveberiya wê jî û û û gelek kesên din kar kirin ji bo rê li ber vê merserê bigirin. Diyar e ku gelek kes hene hîn jî bi kesên dinê ve girêdayî ne. Me gotin DAIŞ in, malbatên Tirkiyê ve girêdayî ne, tevlî hevî çêkirin. Ew jî girtin, hinek çekdar girtin. Lê malbatê Serêkanî ji alî hêzên ewlekarî nehatin girtin. Bereva jî wê çi kirin? Hêzên ewlekarî piştî ku nas kirin ev êrîş çêbûye û birîndar çêbûn, wan bi erebeyên xwe birine xestê derman jî kirin, anîn cem xwe jî û parastina wan jî heta vê kêliya ku ez ana bi were me jî vê sibê min bi xwe têkilî bi rêveberiya hêzên ewlekarîya hundirîn a Serêkaniyê re kir. Got kîjan malbatekî di hundir Serêkaniyê de be rastî astengiya zehmetiyan tê, Bira telîfonê bidine me em ê dîrek bersiva wan bidine. Û rast e jî heta niha parastinê dikine, destê wan jî sax be. Lê ew kesên çekdar in ser em bêjin hejmara wan ne zêde ye, ewana jî wê ji bo wan çarek bê dîtine ji bo ku carek din bûyerên vî rengî di serê kaniyê rû nede. Belê bêguman hêviya me tev da jî ew e. Heval Mihemed wekî gelê Serêkaniyê bi nerazîbûna ku do derketin, bi civînên ku hatin darxistin ji bona wan, daxwazê wan çi bûn? Yanî îro roj heme karwanên ku vegerin Serêkaniyê hatiye rawestandin heta vegereke ewle pêk were. Wekî dî daxwazê xelkê me yê Serêkaniyê çi ne? Kesên ku malê wan wê de hatin wêrankirin, kesên ku erdê wan hatine desteserkirin û bê xanî û bê cih û war man. Yana xelkê me Serêkanî ev daxwaza xelkê me me di daxwaniya komîteyê jî yek yek bi amaje bi wê yekê kir yanî. Xelk dixwaze berî her çî ew wana ji wir derkevin. Ev yek. A di du xelk dixwazin zarokê xwe parastina wan bikin. Yanî me mîsa malbatek Serêkanî ye, kurekî wan asayîş e yan jî kesekî ji wan asayîşê re cihê xwe digire dibe ew li wê rekê be. Ne zaroka bişîne wir ew li vir be. Pirsgirêk e yanî. Eva xelkê Serêkanî vê dixwazin. Hêza me li wir hebe. Dema em dibêjin hêza me li wir hebe ango hêza xelkê me yê Serêkanî li wir hebe ji bo ku êrîş neke neyê kirin yanî. Evan şert û mercên vê yekê dixwazin. Ya dinê jî gelek mal heta niha destê wan de ne me got. Xelk dixwaze malê wan bên valakirin yanî. Rast e dizî kirin, mal xerab kirin, talan kirin. Alîkarî ji bo xelkê Serêkaniyê Rêveberiya Xweser da 2000 dolar ji bo her malbatekî da û têre yanî em têre êş û azara xelkê nake yanî lê dîsa jî baş e ji bo ku xelk bikaribe hinekî tedbîrê xwe yê aborî û jiyanê bide meşandin. Ev jî rastî Rêveberiya Xweser kir, spasiyê me jî ji bo wan hene yanî li gor derfeta xwe alîkarî kirin. Lê hema xelkê Serêkaniyê do helwesta xwe zelal kirin Gotin em venagerên hetanî ku vana bi temamî dernekevin ne tenê derkevin dibe hesab jî bixwazin. Yanî serê xelkê bişkînin, erebên xelkê bişkînin. Heta gelek gelek di encamê êrîşan de xeterê ji ser jiyana wan hebû yanî. Yanî heta me digot wê wê gelek kes destê xwe jî yani jiyana xwe ji dest bidine. Baş e ku ziyanên canî çênebûn lê gihêşte wê astê jî rastî jî. Ji bo vana ne tenê ji serê kaniyê derkevin pêwîst e ceza li hemberî wan Biryarekê cezakirinê derheqê wan de bê dayîn ev jî ji hikûmeta Sûriya demkî tê xwestin. Belê. Di dawiyê de mamoste Mihemed Haco tu bixwaze tiştekî bêje peyamek te wekî koçberekî Serêkaniyê jî kerem bike. Yani em dawiyê de dibêjin em hemû bi yek helwestî bi yek rêzî em ê bikaribin tiştê ku em bixwazin em ê pêk bînin yanî em li dijî hemû texrîbê ne. Tiştekî ku saziyên me ewlehiyê deverê xerab bike em li dijî wê yekê ne. Em em xelkê Serêkaniyê ev ne çanda me ye. Ev ne şaristaniya me ye ku em êrîşî saziya bikin. Dibe ku hinek du hinek li bajaran pirsgirêk derket em xwe li dijî wê bûn û me xelk da rawestandin. Lê di heman demê de jî em helwesta gelê xwe jî pîroz dibînin. Em dibêjin gelê me ji bo Serêkaniyê her dem kêlek xelkê xwe bin, hetanî ku ev vana ji Serêkaniyê derkevin û dibe xelê xelkê me yê Serêkaniyê jî ez dawiyê wê dibêjim yanî bê hêvî nemînin. Yanî em bêjin temam wa êrîş çêbû nema em dikarin vegerin û nizan destê wan de ye û niza çawa na. Berevajî wê pêwîst e em hîn bêtir tekoşîna xwe bilindtir bikin, em bêtir yekîtiya xwe ava bikin ji bo ku em bi rengekî azad, bi rengekî rûmetir, bi rengekî bihêz Em bigerin vegerin bajarê Serêkanî wê demê wê tu kes li hemberî me jî biryaran û cezayê nede yanî. Ji bo dema ku helwesta me yek be, daxwaza me ji xelkê me helwesta me yekîtiyekî me hebe û em bê hêvî nemînin ev jî serkeftinekî pir mezin e ji bo gelê me yê Serêkanî ye. Belê, ji xwe dawî de em jî gelekî spasiya te dikin mamoste Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serêkanî gotibû bi mêwanê me geleke spas. Şopînerê me ji xwe li vê derê vî awayî han em digihêjin dawiya xelika xwe ji bernameya Rojev ji bo navê heftiya han. Heta xelikeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş. Siyaset, polîtîka û rêxistina civakê di bernameya Rojev de. Bernameya Rojev.